Uxuwet, Rîsala Uxuwet, Uxuwet mane biratî bi erebî, kurdiya wê Rîsala Biratî. Li ser biratiya mislimanan zehf wilo analîzeke xweş, mînak ne zehf, ornek ne zehf xweş tênê. Serê wê wilo kinekinî Seyda Bediuzzaman di heqê biratiya mislimanan de çi gotiya, wilo kinîtî em bêjin. Divê di hiqûqê Îslamê de yanî gorî qanûna Îslamê di malekê de, di xanîkî de yan di gemiyekê de neh zilamên sûcdar hebin, neh şexsana jî a sûcdar. Lê yekî tenê bêguneh di nav wa de hebe, yekî tenê masûm û neh jî sûcdar. Yanî kuştin heq e. Ser xatirê wî yekî tu nikarî ez ê wê gemiyê xerq bikim, ez ê bin av bikim yan ez ê wî xanî ser wa dêrime xwarê wî xanî bişewitînim. Ser xatirê wî yekî. Bêtênê li ser çi? Ez ê niha ji birayê xwe yê Misliman, ji Mislim ez aciz im. Ser yek hereket xeletiya wî. Ez xeta ku wî dibînim ser wê xetayê ez xwe jê bixeydim. Em dibin me neyarî wî. Weke ê sed tiştê wî yê qenc li gor Îslamê hene, sed başiyê wî hene, lê wela li ser xatirê xeta ku wî Ez bi me neyarî. Weke ku min çi kiribê? Weke ku di wê demê de neh zilamê sûcdar hene, lê ez wê xanî lê bila yekî masûm tê de ye, tu nikarî. Ê ka ku êdî her neh masûm bin, her neh masûm bin yekî tenê êdî Ne baş. Ne baş tê de hebe, xwînî tu nikarî. Em Musliman elhamdulillah Xudayê me yeka, baweriya me bi Allah Rabbê Alemê heye. Kitaba me Qur'ana Kerîm, Pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhisselam, dînê me Îslam û sed qencî wî hene ez van qencî nayêne ber çav lê wela yek xeta wî heye ez sebeb wê xetayê ez dibime neyarê em dibine neyarê hevdu em jê bixeyîtin. Divê ev ne karê aqil. Yani aqil Divê ev ne karê aqilmendiyê ye. Yani em li ser çi anî daw nebê emanet eslê me vê derê hatina me vê derê haşa ez Yani êwa hûn vê derê na hûn e gunehkar in, hûn e xetalî ne, hûn e pîs in, haşa ez ho çêtir im. Ez tê me vê derê qet'iyen tiştekî wilo tirê de nîna. Heger ev rast ev ya geran bêjin. Heger ev xeta we hebe, hêmî jî hezar xetayê min hene. Xeyî. Tamam ez vê xetayê nakim. Ez vê leyîstika va pelga ez nalîzim. Ev xeta di min de nîna. Lê ne ku mana wê îdî ez weke keçê ku ji nav şîr derketî ma ez ê paqijim. Ev xetayê min nî hene. Belkî ew xetayên ku di min de hene di we de nîne. Lê ev xetaya min di we de heye di min de nîne. Yanî em hemû weke hev in. Em hemû weke hev in. Gaya ku em têne vê dilê hatin û Xwedê ji we razî be ku ne bi dilê we bane we derî li me nevekiribana ma em nikarîbûn we ne vê dilê. Mala we ava Xwedê ji we razî be ev jî qenciyeke we ye. Belkî ez ma me ji dêla we min derî nevekiribana. Ava ev qencî di we de. Gaya em îstîfade bikin ji hev bibînin. Em sohbetekê her erda Xwedê behsa Xwedê tê de heq. Yani behsa dînê Xweda wê ne li camiyê tenê werê kirin. Ne ku camî tenê mala Xweda ye. Wê li camiyê de behsa Xwedê werê kirin. Ne ku tu ji camiyê derketî behsa Xweda werê girtin şekî nîne. Erd hemû erda Xwedê ye. Wê li hemû erda Xwedê wê behsa Xwedê pêxember wê werê kirin. Weka ayeta Quranê jî dibêje di gelek devera de ev ayet derbas dibe Welîllahî mulku semawatî wel ard. Welîllahî ma fî semawatî wel ard. Ev ayet zehf tekrar dibe di Quranê de. Manaya vê çi ye? Dibe mulkiyeta erd û asîmana mulk mulkê Xwedê ye. Yokî got mulk mulkê Xwedê be li her devera Xweda wê gotina Xwedê, mesaja Xwedê, qanûnê Xwedê, dînê Xwedê, Quran wê were gotin. Bê çawa em ornekê bidin ji dinyayê ve qena ev serê me bikeve ez ornekê me mînakekê bidin. Ana dewletek her dewletê dinyayê sînorê wa sînorê wa kifş e. Ew dewlet di nav hemû devera sînorê xwe de qanûnê xwe bê bicihkirin nake. Ma dibêje ez ê vî bajarê qanûnê xwe bidime cihkirin li vî bajarî na. Ez ê beyreqa xwe li vê derê çikê li vê derê naçikê. Kîjan dewletê dinyayê wê qebûl dike? Çimkî ku ew der tê axa dibê dewleta min a li her devera axa xwe qanûnê xwe, mehkemê xwe, yasayê xwe, dewlet daîresiyê xwe, hikûmet qonaxê xwe, beyreqê xwe çikê naçikê tu çikê. Lê be êdî xweyê heqîqî, xwediyê heqîqî ê dinyayê kî ye? Ê ku erd û azman û tiştên navbera erd û azman de çêkiriye kî ye? Em in. Yanî Xuda ye. Em jî ebdê wî ne. Ê naxwe li her erda Xuda wê navê Xwedê were gotin. Wê dînê Xwedê were îlan kirin. Şîar û sembol û beyreqê Xuda yê wene hildan. Qanûnê Xwedê ku di kitaba xwe de di Quranê de û ser zimanê pêxemberê xwe gotî li her deverê were gotin. Ev dever jî, ev qehwe jî erda Xuda ye, li vê derê jî wê behsa helal û heramiyê Xwedê, waaz û nesîhetê Xuda yê wene kirin. Li camiyê jî, li mal jî, li sûkê jî, li hemû deverê. Cana divê de di camiyê de behsa waazê xwe bika got ji camiyê derketî xilas. Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîsekê de dibêje Eddînu en-nesîhe. Dîn li ser çi ava ye? Divê dîn li ser nesîhet û şîretê ava ye. Dînê yekî wê bi çi mukemmel bibe, wê bi çi kamil bibe, saxlem bibe bi nesîhetê. Yanî bi waaz û nesîheta, bi şîreta. Ashabiya got ya Resûlallah nesîhet derheqê çi de? Got derheqê Xuda de, derheqê pêxemberê Xwedê de, derheqê kitaba Xwedê de, derheqê xelîfeyê Mislimanan, serokê Mislimanan û di derheqê hemû milletê Misliman de. Wê şîret were kir. Em ê şîreta ne bikin di derheqê em ê behsa Xuda de. Em ê bi Xuda nas bikin. Wesf û nîşanê ku Xwedê di Quranê de behsa xwe kirine, em ê Xwedê bi wî hawayî weke ku wî gotiye em ê wî nas bikin. Ne em ê bi şiklekî dî em ê wî nas bikin. Bê wî çilo xwe daye nas kirin, em ê wî wilo nas bikin. Rêya ku daye ber me, em ê wî nas bikin. Helal û heramê ku daye ber me, em ê nas bikin. Qanûnê ku ji me re şandin em ê nas bikin. Naskirina Xwedê, nesîheta derheqa Xwedê de ev e. Nesîheta derheqê pêxemberê Xwedê de çi ku em pêxemberê wî nas bikin. Wezîfa pêxember derheqê va de. Em ê vê nas bikin, zanibin. Quran ne heme kîtabeke hatiye ji miriya re, guhêvara în em ji mirîkî xwe re bixwînin û hew. Ha, belê xêra xwendina Quranê, Quran kelamê Xuda ye, kelamê Rebbil Alemîn e. Xêreke zaf mezin e, tu bixwînî, tu xêra wê hediye bikî ji hineka re çêdibê. Lê xaya Quranê ya muhîm ne ew e ku tu ji miriya re bixwînî. Quran rehberek e. Quran qanûn e. Qanûn ji bo wî çi ne? Ji bo ku tu biya wa bikî. Her dewletê dinyayê herkê qanûneke xwe çênake. Mesela qanûna Rabbê wa, qanûna Xuda li wir e. Qanûna Xwedê rakirina ji piyaseyê ji dêla wê û ew beşer in ji xwe re qanûnê dî çêkina. Wa qanûnê ku ew in, wa qanûnê xwe dine uygulemê de û yê ku muxalefeta wa qanûna herê û bi wa qanûna re mucadele bike cezayê giran nadinê de. Lê em vê qanûnê ku ez çêkim, em beşer, em însan, qanûnê ku em di nav hev de çêkin, gerek e miletê me biya va qanûna bike û yê ku neke jî ez ê wî ceza bikim, lê qanûna Xwedê em biya wê nakin. Çima ez qanûna çêdikim ji bo ku xelk biya wê bikin û ez bi xelkê bidime bicihkirin. Lê çima bila qanûna Xwedê ne ji bo bicihanînê be. Qanûnê Xwedê ne ji miriya re. Mesela ayeta Quranê dibêje çi? Divê wela teqrebu zina, nêzîkî zinayê nebin. Innehu kana fahîşeten, divê zina tiştekî zehf fehş e, zehf tiştekî qirêj û çepelî ye, we sa'a sebîlen bêrêke pîs e. Ê dazê Quranê xwe çime ser tirbê ji nav Şêx Mominê ez ez hatime ser vê ayetê. Wela teqrebu zina innehu kana fahîşeten. Ev ê mirî wê çilo fêm bikin. Ez ji wayê mirî re bê nêzîkî zinayê nebim. Ê ka miriyê wê çilo nêzîkî zinayê nebim. Ev ayet ji me saxar e. Berê xwe dê ma. Dibê di Quranê de dibêje ê ku faîzê bixwe bi Xwedê re îlana herbê dike. Xwedê pê re herb îlan kiriye. Însanê ku bi faîzê emel bike. Ê ez ê herim ser tirbê nav Şêx Mominê ji wan miriyan re ez ê bêjim ayeta faîzê min xwend. Însanî ku faîzê bike Xuda pê re îlana herbê kiriye. Ê ji xwe evê mirî nikarê Cewabê bidê. Nikarê faîzê bixwe ji xwe çi ev Xwedê ji me saxa ne dibêje. Bav û kalê me ku niha mirî ne hestî wan jî riziyaye. Ez herim bêjim. Ez bi riya Îmetrûn a girtiya, çava Îmetrûn jî, kehniya Îmetrûn jî çika haya dewarê xwe nebine wê dirê. Çi feyda vê gotinê ji wan re? Ya ji xwe miriye wê rabê herê ber dewar, herê ber pes. Her jêkî ku sax e û li ber dora dewê re kar kiriye ku dewarê xwe baş jê wir de dibê qey hê kehnî kehniya Îmetûn av tinê de herkê ez ê dewarê xwe li wî de av bidim. Em ê jê re bêjin berê xwe nede wir ew kehnî çika ye berê xwe bide kehniya çivîkê. Mezin feyde tê her ji vî mirî re heta dikarê êvarî wilo bêje. Wê çi feyde dike? Feyde nake. Ayetên Quranê Ji me saxan e. Halê ku dê wele ji binî jê xêra wî ji miriya re nayê, tu bixwênê xêr e û dît bêya wî vê xêrê hibeyî filan kesî dikim xwe teala înşallah wê bigihênî wî. Lê me Quran me çi kiriye? Em ê malên xwe ve daleqênin. Qewlikî xweşik de spehî bi malê me ve daleqanin. Em wê nayêne xwarinê. Ka hele çi ji me re dibêjî? Heke êvarekê înekê me çû ser mirîkê xwe xwend da xwe Quranê jî te xwestin wir. Em Quranê nahêlin mudaxileyî cil û qiyafetê me bikin. Em Quran nahêlin eleqa xwe bi xwarin û vexwarina me bênê. Aslan me çi xwar, çi vexwar, dilê me çû çi, dilê me çi xwest em ê wê li xwe kin. Quran tij, dilê me neştexna. Keyfa min ji çi qiyafetê hat ez ê wê qiyafetê xwe. Keyfa min ji çi xwarin û vexwarinê hat ez ê wê xwe. Bila Quran eleqa xwe ji tîcareta me nêne. Min çi kirî, min çi firot, bi çilo firot, bi çi şertî firot, Ez ê li gorî zanibûna xwe, li gorî xweşî û zewqa xwe jî. Bila Quranê eleqa xwe ji tîcareta me nêne. Ê nava Quranê behsa tîcaretê de quralê tîcaretê gotî li navê ku çi xwedî şert e. Zewac. Ez kîjan zilam bi kîjan pîrekê re rabê rûnê, bi pîrek bi kîjan zilamî re rabê rûnê esil zewqa wa ye. Bila zilam eleqa xwe, Quran eleqa xwe ji hevaltiya jin û mêran zilam û pîrekê bila neyîne. Êna xwe Quran ser çi hatiye? Quran hatiye ku ji heyata me hemûyî biştexîne. Însan wê bi çi qewzê herê tuwaletê, bi kîjan ningî qewza xwe bavêjê tuwaletê û bi kîjan qewzê ji tuwaletê derkeve. Bi kîjan ningî wê herê mala xwe û bi kîjan ningî wê ji mal derkeve. Yanî îslamê eleqa xwe ji hemû tiştê me anî. Ji xwarina me, ji vexwarina me, ji tîcareta me, ji zewaca me, ji rabûn û rûniştinê me. Xeleqel mewte wel heyat. Xwe Teala dibê min mirin jî û heyat jî û çêkiriye wê bilo ku teqene we biceribê, we îmtîhane bike. Ji roja ku em sax em çêbûne û heta ku em bimirin lazim e heyata me hemû li gorî Quranê were tetbîqkirin. Ev Quran ji nû re hatiye. Niha em cîhaza dikin. Dolabekê, qilîmakê, makîneke cil, cila yeke firaxa ti Ji ber wê de filan me qilawizî heye. Ew filan me qilawizî ji bo çi ye? Dibê heke tu nizanî vê makînê bijixulînî, tê li wê qilawizî mêzênî diqene ew makîna te bi selametî dişixulî. Ew qilawiz tu devê wê nevekê û hê ew makîna te nedîtî, kesî ji pêr te re neşixulandiye û tu şixulandina wê nizanî. Te qilawiz didît, te qilawiza wê bavêje, tu wê ji çi rê ka ez ê gorî aqilê xwe vê makînê şixulînim. Tê çawa bê? Tê makîna xwe tê xist, tê xirab kir. Weke ku fabrîqê xwe yê wê çêkiriye tu nikarî bişixulî, tu feydê jê nakî. Tu biya vê qilawizê nekî, tu bê na wela ez ê vê qilaw, ez ê vê makînê li gorî aqilê xwe û zanebûna xwe bişixulînim. Tê bixisirê, tê çi dixisirê? Ew perê dixisirê û xilas. Te bi milyarekê kirî bû milyara te şewitî. Tê di wir de bixisirê. Lê li axiretê tê xisara te nîne. Tu maddî perê xwe yê dunyewî de tê xisirê. Lê ku em biya vê qilavuza ku Xwedê ji me re însanan re şandî ji bo ku em dinya xwe pê sererast bikin. Ku em biya vê qilavuzê nekin. Em bêna wala Quran bila dera henê bê. Em ê li gorî aqilê xwe û keyfa xwe û zewqa xwe yan em ê ji xwe re Quranna, qanûnna em ê çêkin û em ê heyata xwe, tîcareta xwe, zewaca xwe, rabûn û rûniştina xwe, qiyafetê xwe, cil û xwarinê xwe em ê li gorî va Quranê ku em dixwazin em ê çêbikin. Hingî dinya jî wê bixisirê û axiret jî wê di xisara mezin de. Quran hatiye biz gelek em suretê Yasîn em zehf tevî Yasîn. Di Quranê de zehf suretê gotê xwendin suretê Yasîn. Ka serê Yasîn em guhdarî bikin bê çi? Lî tunzîre dibeya Muhammed me te kiriye pêxember muhaqqeq tu pêxember ay û me Quran ji te re şandiya. Litunzira qewmen ma unzira abahum fehum gafilun. Bizin serê Yasînê de em diçin ser miriyê xwe bê xwê. Ev ayet ji me re dibêje lê heya me jê nîne. Dibê ya Muhammed me kîtab ji te re şiyandiye û û ez qesem dikim ku tu Resûlê min î, me tu şiyandiye ji bo ku litunzira qewmen tu miletekî hişyar bikî. Ku ma unzira abahum bav û kalê wan nehatine hişyarkirin fehum gafilun a di xefletê de ne. Heya wa jê nîne Da tu wa şiyar bikî. Weke ku yekî berê weke niha me got berê xwe xwe dewarê xwe daye wê kehniyê û kehnî jî çika haya heja wî jê nîne. Nizanî ku kehnî çika haya. Ha îsal vê havîna borî belkî we hemû bîst ku kehniya Eyn Metrûn zip û zav yanî li ber ew kê neket. Stilikê av neketa stilik yanî wiqasî kêm bû. Ê heya wî jê nîne. Ev heyveke deh heyva kurbe neçûye. Heja wî jê nîne û îro dora wî ye dewê de xweza. Wê bê wê dirê. Î xafil e. Heja wî jê nîne. Yekî ku ji wir ve tê bê heyr filan kes xwezê xwe vegerêne. Tê tabekê bibînê. Av li wir nemaye. Nizan wî şiyar dike. Rabbê alemê jî ev pêxember şiyartiya ji bo ku vî milletê xafil Ku bav û kalê wana nehatibû jî di wî wextî de bav û kalê wana nehatibûn hişyarkirin, lexene pêxember wa şiyar dikir û êdî me jî şiyar dikir ne ku wî wextî. Di navbera pêxemberê me û Hezretê Îsa de 570 sal. Ana mîladî çend e? 2019. Sala ana em di sala 2019 de ne. Wextê ku pêxember hatî dinyayê 500 û ne ne wextê ku bû pêxember Pêxembertiya wî bi çend bû? Na na na, wextê ku hatiye dinya 571. An 560. Ha, tamam. Di 571 mîladî de hatiye dinyayê. Îsa, wîladeta Îsa bi ana me bi 2012, ev ya Hezretî Îsa ye. Ev 2012 sal in, 19 sal in ku Hezretî Îsa hatiye dinyayê. Hê hingî tarîx 571 ku Pêxember aleyhissalatu vesselam hate dinyayê. Lê hê nebû ku pêxember. Di îdî di çilî de jî bû pêxember, îdî dikê 603, 610, di 610 de bû pêxember. Ev 610 sal bûn ku ev milet ji dînê Hezretî Îsa, ji Încîlê dûr ketibûn. Încîl jî xira kiribûn pê lêhîştibûn. Ew 500 sal e ku ku milet di xefletê de bû. Xwedayê xwe ya Muhammed me tu şanî me tu kiriye pêxember diha tu vî miletî ji xew şiyar bikî bi vê Quranê. Niha em jî em bê em misliman in. Lê belê em jî di xefletê de ne. Belê em Misliman in, Rabbê me Allah e, Pêxemberê me Muhammed e, dînê me Îslam e, kîtaba me Quran e, lê bi devkî û xilas. Ê di wê Quranê de çi ji me re dibêjê? Heja me jê nîne. Pêxember çi ji me re aniya? Heja me jê nîne. Heyata pêxember 40 salê ewil ji xwe ne pêxember bû, em behsa wê nekin. 23 sala pêxembertî kiriya, di 63 de jî wefat kiriye, 23 sala de. Ka heyata pêxember 23 salê pêxembertiya wî de Çi kiriye, çi gotiye, çawa kiriye, em ji xwe re bînin ornek ya nas nakin, em nizanin. Bi devkî, weke niha ez bêjim xanîkî min Stenbolê heye û hebû. Yekî ji min re gotiye ka pera bide min ez ê xanîkî te Stenbolê kirim. Min perê xwe 200 milyar teslîmî wî kiriye, bê min xanîkî te Stenbolê kir û hebû. Ya ew xanî li kîjan semtê ye? Ew xanî tapû wî heye nîna? Ew xanî çend metreqare ye? Ew xanî ber cehdê ye? Nêzî sûkê ye? Nêzî camiyê? Nêzî xistexanê ye? Qata çenda ye? Filan e? Çend salî ye? Ev çend salî wî hene? Xirabe ye? Kavil e? Çilo ye? Nû ye? Em tiştekî wî ez nizanim. Heye zanim ku dê bi xanîkî ber Stenbolê ketiye xilas. Tiştekî dî derheqê wî de nizanim. Ê kayî wê çilo çi ye? Kitaba me Quran e. Ê di Quranê de 6000 û kusûr ayet hene. Ê ka van ayeta hema ev ayet ne behsa nimêj û rojî tenê dikin. Ê heq em vê Quranê em zanibin. Em bixwênin. Îro tu bi çi zimanî bixwazê Quran hatiye tercümekirin. Tu ji tirkî fêm dikî manê Quranê bi tirkî tefsîrê wê mealê wê hene ji xwe re bikira û bixwêne. Tu ji kurmancî fêm dikî mealê Quranê tefsîrê Quranê bi kurmancî hene bêne ber destê xwe bixwêne. Tu ji çi zimanî fêm bikî li ber destê te. Ev Quran ji wilo re hatiye. Lazim em Quranê nas bikin, em zanim em Pêxember aleyhissalatu vesselam nas bikin. Xwe Teala di Quranê dibêje bê welekum fî Rasûlillahi uswetun hesenetun. Ji we re di Resûlê Xwedê de orneke zaf spehî, nimûneke xweşik heye. Lazim em Pêxember ji xwe re bikine ornek. Bavek. Bavê zarwa dixwaze ku ez zarwê xwe re. Ez weke pêxember bavîtî tê bikim. Bê çilo pêxember ji bavê ji zarokê xwe re bavîtî kiriya? Ez bibim bavekê qenc. Bila kê ji xwe re kê werine? Bila pêxember ji xwe re kê werine? Bila pêxember heyata wî bixwîne. Ka pêxember li bwara zarokê xwe çilo bavîtî kiriya? Gava wî bixwîne wê zehf bê bavekê qenc. Mêrek ji jina xwe re dixwaze Xweşik bibe mêrekî qenc baş. Wê çilo bike? Bila mêzinê Pêxember aleyhisselatu vesselam li buhara pîrekê xwe çilo kiriya? 11 pîrekê wî hebûne. Her 11 ne bi hev re lê belê neh heb bi hev re mabûn. Wextê ku Pêxember aleyhisselatu vesselam wefat kirî neh pîrekê wî hebûn. Ka Pêxember aleyhisselatu vesselam bi van neh pîreka re mêrekî çilo Bi van jinê xwe re çilo muamele dikir. Tu bixwazî xwe bikî mêrekî wî qenc, di wê wê sahna pêxember tenê bixwîne aleyhissalatu vesselam tê bê mêrekî qenc. Ka ez bime cîranekî çilo ji cîranê xwe re. Ka bêzine bixwîne heyata pêxember aleyhissalatu vesselam li buhara cîranê xwe çilo dikir. Gote xwe tê bê zehf cîranekî qenc. El buhara neyarê xwe, mesela pêxember aleyhissalatu vesselam li buhara kafira Di Medînê de heta ku wî Mekkeyê bû, bavkê wî, eşîra wî, Qureyşiyê Mekkeyê kafir bûn, muşrik bûn, neyarê wî bûn. Va muşrika muamela pêxember bi wan muşrika re bi neyarê wî re çi muameleke çi ho bi neyarê xwe re bikî. Heyata wî bixwîne tê bibînî. Hate Medînê, li Medînê sê qebîleyê Yehûdiya hebûn, Cihûwa hebûn. Li ser wê dinyayê ji Cihûwa, ji Yehûdiya pîstir milet ser wê erdê nîne. Pêxember aleyhissalatu vesselam bi va Cihûwa re çi muamele dikir? Tu bixwazî, tu bixwînî, xwe bikî weke wî. Yanî di her meydanê de ku yek bixwaze Pêxember ji xwe re bikê orîne, karê ji xwe re bikê orîne. Pêxember aleyhissalatu vesselam heta ku li Mekkeyê bû, hê nebû bû pêxember jî di 40 salî de ji nû bû pêxember. Beriya bibe pêxember navê wî Muhammed lê milletê wî navê wî danîn Emîn ji Muhammedul Emîn. Ji ber çi? Ji ber ku ewle bû. Xelkê wa bi xwe navê wî danîn Emîn. Goyî ewle ye, Muhemmedê ewle. Molê ewle dibe, pê ewle dibe. Heta ku êdî roja ku bû pêxember, sê sala jî dawa Îslamê bi dizî kir, hê Xwedê negotibû eşkere bike. Piştî ku Xwe Teala ayet şiyan ku dawa xwe eşkere bike, rabû çû ser girê Sefayê, Sefa û Merwa di girin li Mekkê ne, li bajarê Mekkê ne, çû ser girê Sefayê û yeko yeko navê bavkê Mekkê bi çend bavik û ezbet li bajarê Mekkê hebûn, navê hemû hilda. Weke niha li Xelîla heft ezbet hene, Sînkî, Mehmûdkî, Bûdakî, Asmankî, bê çi yeko yeko navê wan hilda. Bakir heta ku ya Fatima keça Muhammed. Bakir hemû hemû hatin dora wî kom bûn. Ê ku îman pê anîbûn û yê ku îman pê neanîbûn. Hemû bi yek carî dora wî kom bûn. Ku heke niha ji we re bêjin. Li pişta vî çiyayê ordiyeke esker mezin xwe hazir kiriye wê êrîşî ser we bike, wê we talan bike û bajarê we xira bike. Ma hûn ê ji min bawer bikin? Hemû bi hev re got belê. Got me ti vir me ji te nedîtine. Me ji cem te me vir nedîtine ku em ê bawer bikin. Mesela heta ku behsa vê dikir got belê em ê ji te bawer bikin. Ê got de na guh min bikin. Ez we hişyar dikim ku li pêşiya we yanî piştî mirinê Ezabekî dijwar heye, yanî ku ezabê cehenemê ye. Îmanê bi Rebbê alemê tenê bênin, dev ji va îlahê xwe yî sixte biqerin. Îmanê bi min bênin ku ez pêxemberê Xuda me. Li pey min werin, hûn ê ji wî ezabî, ji wî cehenemê, wî agirî hûn ê xilas bin. Heke na, li pêşa we ev agir e. Ev ji wan re got. Piştî ku ev got, ewil amê wî Ebû Talib li ber rabû. Ebû Leheb got, Tebben leke, hey xisar ji te re bê, hey destê te bixisirin, hey destê te şehd bibin. Ma te ji bo vî tiştî te va kira. Min jî got, got ka çi qewimiye? Mêzê da. Got, ma hûn ê jî bawer kirin ku erê bê. Got, ev got, êdî bawer nekir. Li ser piştî ku êdî apê wî got hey tebben leke hey destê te bixisirê destê te pûç û şehd bibe êdî Xwedê Teala jî ev ayet sûretê tebbet yê de Ebî Lehebin we tebbe Xwedê Teala ev sûret şand. Di wir de Xwedê Teala ew gotina ku Ebû Leheb ji pêxember re gotî Xwedê Teala ew gotin wî vegerand. Got tebbet yeda Ebî Leheb. Her du destê Ebû Leheb şehd bibin pûç bibin û we tebbe û ji xwe pûç û şehd bûn jî. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ne malê wî ne zarwê wî ti feyde nedanê wî ji ezabê Xwedê xilas nakin. Seyasla naran zate leheb wê di pêş de bikevê agireke tîgirî û pêt de. Wa imraetuhu hammaletel hatab û pîreka wî jî barê stiriya dihilgirt danî dikire riya pêxember de. Cîranê mala pêxember bû darê stiriya peşkê stirî barê stiriya davê riya pêxember de ji bo ku pê Xwe bi pîreka wî jî werîsekî ji lîfê darê xurma di stûyê wê de ye û bi vî hawayî wê di cehnemê de bê. Pêxember Pêxember aleyhî selatu weselam piştî halê re bidine çi bersiv danê. Naxwe em lazim em Qur'anê weke ku hatî ji me re ji bo çi hatiye lazim em bixwînin. Em diçin yek bi mesrefekî bi heft milyara klîmakê dikirê bi dîwarê xwe ve dikê Ê ku havînî neşixulênî, zistanî ji xwe re neşixulênî, hundirê xwe pê germ nekê û havînî hînik nekê, ew qilîma ji çi rê? Te ji çi re anî? Pîreka wî gotiye ka cila, mekîna cila, mekîna cila aniye lê dibê mekîna cila min naşixulînî, ji çi rê? Ew Quran hatiye ku em bixwênin, fahm bikin ka bê me çi ji me re dibêjê, çi li me emir kiriye ku em heyata xwe yê dinyayê û axiretê em tevî Em pê xilas bikin. Di Quranê de ayeteke dî heye dibê gelek însanê ku cin bin însan bin. Qelbê wa heye lê ku fehm nakin. Çavê wa heye lê nabînin û guhê wa heye lê hes nakin. Em ê cehenemê tije bikin ji van cin û însanê hat. Qelb me daye wa lê vê qelbî gotinê me fêhm nakin, tefekura nakin, di mezinatiya me de nafikirin. Çav me daye wa lê bi vê çavî ayetê me yê kaînatê de eserê me nabînin. Ayetê me yê ku me bi nivîskî ji wa re şiyandine di Quranê de nabînin. Di kaînatê de her tişt ayet e. Tu li kurmikî, tu li kêzikê, tu li nîkekê, darekê, masîkê, heywanekî, tu li çi bêjinê herekê ayetek e. Yanî hebûna Xwedê nîşanî me dike. Ê gava min van ayeta nebînin, ava çav heye lê nabînin. Weke qilîma heye te nedişixule. Makîna ta cila heye tu naşixulînî. Ereba te li ber deriyê tu naşixulînî. Guh heye dengê heqiyê nabihîzê. Xwe te bê avanê hal û ku guhê xwe, çavê xwe û qelbê xwe naşixulînin. Hazir e û naşixulînin. Bê avane weke çi ne? Bê ûlayeke hûn kel en'amî. Bê ev weke tewar e. Divê ev cin û însanê her wek heywanan e, bel hum azalû sebîlen. Ji heywanan jî bêhtir riya xwe şaş kirine. Yanî heywan bi rastî an em heywanê xwe diberdine çolê ji ber xwe diçin ji ber xwe tê mala xwe. Yek bê hemdê xwe naçê mala yekî dî. Axleb heywan mala xwe nas dike. Kêm heywanek bixelitê herê maleke dî ya çolê dibênê. Êdî xwe teala dibê ev însanê ku min çav dayê de û min guh dayê de û min qelb dayê de lê ez hê nas nekirime. Rabbê xwe nas nekiriya. Kitaba ku min jê re şiyandiye hê nas nekiriya. Ayetê min ê di kaînatê de hê nas nekirina, bê ava weke heywan e. Weke dewar e. Û ji wa jî bi hê xirabkirin a bi a di xaf a di xefletê de. Li ser çav û guh û qelb Xwe Teala di gelek ayete de dibêje. Di suretê Tebareke de jî her êvar piştî eşayê alimê me ji me re dixwînin piştî eşayê piştî mêja eşayê. Dibê ceale lekum es-sem'a wel-ebsara wel-efidete. Xwe Teala çav daye we, guh daye we û qelb daye we. Lê qelîlen ma teşkurûn. Hûn hindekî şikrê bikin. Yanî bi vê çav û guh û qelbê ku min daye we, hûn kêm şikrê bikin. Şikir çi ye? Em ê çawa gelekî şikrê Xwedê bikin? Şikir çi ye? Şikir ne ew e ku tu devê xwe dibê ya Rabbî şikir ji te re bê. Şikir ji te re bê ku te çav daye min. Ya Rabbî şikir ji te re bê ku te dest daye min. Ya Rabbî şikir ji te re bê ku te guh daye min, te qelb, hiş daye min. Şikir ew e ku te her nimetî tu cihê wê de bişixulînî. Bê Xwedê Teala ew nimet ji bo çi daye? Te ew nimete di cihê wê de şixuland bû şikir. Gava tu ne di cihê wê de bişixulînî, Xwedê Teala ev çav daye min ku ez pê wî nas bikim. Xwedê Teala ev çav daye min ku ez pê ji xwe re îşê xwe yê helal bikim. Gava ez bi vî çavê xwe heramiya bikim, ez bi vî çavê xwe nezerê bikim, ez bi vî çavê xwe li pîrekê heram ez mêzêrim, ez bi vî çavê xwe li dîzî fîlm û televîzyonê ez guhdarî bikim, bi vî guhê xwe, bi vî qelbê xwe, eva min nankoriya van nimetan bikim. Weke ku niha yek telefonekê bidê te, yekî telefon daye te gotiye a bila hediye bê ji te. Tu ji xwe re îş û karê xwe jî bêkê. Nego hema daîm ev telefon wê. Êdî min daye te êdî wê xizmetan bide bê. Wê ya te bê. Tu îş û karê xwe bê bikî lê got tu bi vê telefonê tu rabê êdî tu sem û xeybeta min bikî bi vê telefonê tu li min bigerî û tu pê xebera bikî. Telefona ku min daye te tu bi wê telefonê rabê êdî xebera li min bikî. Û gotinê nexwe ji min re bêjê. Û ziman derêjayî û dev bavêjî min û namûsa min û heqareta tu li min bikî. Û peyre tu yê mala te ava Teşekur dikim te telefonek da min. Ev telefon ya te ye. Ew gûşik e. Tamam te îş û karê xwe jî pê kir. Lê belê bi vê telefonê nego tê seb û xeybeta min kê û tê neyartiya min kê û tê di eleyhê min de tê dev û pîlana tê min çêdikê. Ev çavê ku Xwedê jî daye me, em bi vê çavê îş û karê xwe yê helal jî pê bika, pê bişixulin, pê birê bihere, pê karê xwe bika, pê nas û dostê xwe li aqrebayê xwe li zarokê xwe dûyî bavê xwe helaliyê xwe mêzêna. Lê got di vî çavê ku 24 saetan tu televîzyonê va disî heram dimêzênî. Ya pîrek dibire derbas tu pê li pîrekê mêzênî. Ya vayek keçik telefonê di hevala min e ez pê ji xwe re li fotrafê wê mêzênim. Ê xwe teala ev çav navê min ji bo wilo daye te. Ava tu çi qat dibe ya Rabbî şikir ji ser min ku te çav daye min te nankoriya wî ni'metê kir. Xwe teala dibêje wele in şekertum la zîdennekum ku hûn şikirê min bikin ez ê li we zêde bikim. Hûn şikrê min bikin ez ê li we zêde bikim. Yanî hûn van ni'metê ku min daye we hûn cihê wê de bişixulînin ez ê li we zêde bikim. Lê wextê ku hûn nankoriyê bikin îdî ezabê min jî dijwar e. Îdî hûn kêfa xwe bikin. Hûn şikir bikin ez ê li we zêde bikim. Na wala hûn bêyan hûn şikir nakin em ê nankoriyê bikin îdî ezabê min jî zaf dijwar e. Xwe Teala me tevde bigerêne ji ebdê şakir ku bi heqî re ni'metê wî di cihê wî de bişixulîne bike dua ebdê şikurdar. Amîn. Pirsine we hebin hûn dikarin. Wala seyda te her hebin. Xwedê ji we razî bê. Sêva xorta hebin. Seyda te basa me ku zaman kir. Niha hûn zan çi danî xwe? Na, Kurba Seyda Bediuzzaman piştî ku wefat kir li Urfayê û hate definkirin. Li Urfayê hate veşartin. Piştî wê heyvekî wa miqdarekî hikûmetê hat helîkoptêr anî û birin Hate arşîvê dewletê de hebe ew zanibin. Ew zanibin ew bê lê milet nizane. Kes nizane. Sakarya çati wê Xocelî. Erê. Wê dirê ku kitabekê Seydayê Bediuzzaman. Millet Ew nehli wê ku çû ser Ya millet nizanim yanî ez pê yanî ku tişekî wilo hebana wê millet zaf pê xeberdar bibana. Yanî Emîne Helîmê ku xwe çû nizanim. Cihê ku pêşiya veşart tê de Na kes nizanî ê ku birina di arşîvê dewletê de heye ew zanin lê belê millet nizane. Seyda neya wî ne çe seydo nizane. Erê na ê wilo a veşart kes Nizanim li Sakarya Emîne Helîmê em li ku xwe çû ser nizanim ya bê ku gotibin Lê Gula Acik nadêne derekê bi ku mila ji xwe re çûna hatinê Belê yekê çûna ji hatin me nebê. Ya hate veşartin. Û bi hikmeta Xuda yê ku dibêjin dibê piştî heyvekê jî bû piştî ku çûn cenazeyê wî derxistin eynî weke xwe berê ma. Yanî xirabûn tu bêqey hê niha îtixonê. Laşê wî xiran bû. Hemû ku xê ez neşedim ku xwe gotî se eynî bû. Wê wilo bê insanekî xizmetkarê Îslamê şehîd yanî bi zulmê û bi îşkencê û gelek caran jehr danê da yanî bi îşkencê û bi zulmê hate kuştin û di ber xizmeta Îslamê de ji bo Îslamê ev zulm û hebs û zindan dîtin înşallah insanekî şehîd e. Seyda yekî min kir goranî. Tekekî xwe nas nakim ya nêzîk nas nakim. Beriya nam qedereke 26 7 sal hene. Hikûmet gora bê Sûrî dabû rojekê kuştin û şeş sal neyê danî. 6 salan ma dû naxê. Wê ziyareta min çi sal. Kevşe hat elekê xwe canî bû. Sar me dane mehkemê. Kevşe hat ku wî der bê xanî. Meqalê Moxilê. Moxilê. Elî Xwedê Teala cihê dikê cine yê Hacı Amrê Qasim. Navî Cemrê Xwedê. Ewî.